دم باش تماشاوان و بینەری ڕۆژاوا تیڤی ئەم وەرەنە بخەلەکە یەکەمی ji بەرنمەیە ژینگەh ئەمێ ئیرۆ بەحسا ڕەوشا ژینگەhê bikin piştî guhertina avhewayê û him jî şerê çekdarî li Sûrî. Derbarî vê mijarê bi me re yê hevserokê desteya ژینگەhê Rêveberiya Xweser Rêzdar İbrahîm Esad em ê gelek pirsa li gel wî gotûbêj bikin. Rêzdar İbrahîm tu bi xêrê hatî. Sağ be, xêra xwe dîlwa be, gelekî spas. Rêzdar İbrahîm careke din em xêrhatina te dikin ji xwe nav axaftinê xwe de me behsa guhertina ژینگەhê kir piştî avhewaya dijwar û him jî şerê çekdarî li Sûrî. Li gorî nerîna we berî salên 2011 sîstema ژینگەhî çawa bû? Belê carekê din silav rêz ji we re, ji temaşevanên qenala we re, gelekî spas ku em bûn mêvanê xeleka we. Belê rastî dema werin rewşa ژینگەhê bi giştî li Sûriyê bidin nirxandin beriya 2011 yani em bêjin beriya şoreşa azadiyê li Sûriyê û piştî wê em wan bidin nirxandin cudahiyekî berbiçav rastî heye. Yani cudahiyekî tu karî bêjî dema behsa şoreşê dikin êdî em rastî şoreşekî di alî ژینگەhî de hat xuyanî kirin. Yani me ro karî bêjî rewşa ژینگەhê beriya şoreşê di rewşekê çawa em bigirin dest rewşekî aloziyekî di nava xwe de dihat jiyan kirin. Dema demê de qutkirinekî ji pergala ژینگەhê ya cîhanî ku em bigirin dest tevgerên cîhanî û tevgerên ekolojiyê ku dinyayê li ser ekolojiya ku em bigirin dest zanista ژینگەhî ku em bigirin dest qutbûnekî hatibû. Tenê sînordar di kûdekê dihatibû hiştin kar û xebatê ku dihat kirin di min pergala rejîma behs de tenê keskahiya ku hebû dihat kêm zêde ku em we jî têkevin nirxandina wê de piştguhkirinek û xerakirinekî yan em bêjin yani piştguhkirinekî di asta herî hebû di nava sîstema rejîma behs de hebû. Tenê kar em karin bêjin bi rengekî xwezayî ke ew xwezaya ku hebû hatibû yani geşkirin. Me ro karit taybet Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bigirin dest çiqa sezirarên ku hatin destkirin ji ber em bêjin rejîma behs ev herem em bêjin Rojavayê Kurdistanê em bigirin dest ku siyasetên bizanebûn yan em bêjin siyasetên polîtîkeyekî bizanebûnê ku li ser herêmê de hatin meşandin ew ku ev herem ji alî xwezaya xwe yî zengîr ji alî xwezaya xwe yî yani sererd û binerdê xwe yî ku heye bi siyasetekê bidin meşandin ev siyaseta han sûd wergirtin ji asta herî jor ji Sûriyê bêrgirtin û ev herem were pişbehkirin yani piştguhkirin. Rastî jî ev erdê dihat dîtin îro dema em dinirxînin rewşa ku me çawa derbas dikir ژینگەha me ji alî em bêjin keskahiya herêmê ku ava herêmê zindiyên ku hene lawirên her wekî din cûrê yani em pergala ekolojî giştî bigirin dest yana ژینگەhî giştî bigirin dest di nava kêmaniyekî pir dijwar de hatin jiyan kirin û piştguhkirin hatibû jiyan kirin. Çawa me rover digire dest ev kêmaniya ku li ser ژینگەh ev em di kêmaniyên ku li ser civakbûnê me ku tê destgirtin ew asta zanebûn û em bêjin zanista ژینگەhî ku di nava civakê de nedihat belavkirin yan sînordar yan dema demê de siyasetên ku dihatin meşandin ku deverneyên keskayî kirin yan em bêjin bexçeyên dara bi astekî bilind were dayîn nedihatin siyasetên wilo dihatin meşandin cûreyek tenê em bêjin taybet ji alî zeviyên genim û ceh tenê dihatin ew jî wekî em bêjin yani wekî bi erebî tê gotin sela xîzayî ji bo Sûriye yani em bêjin xwarina Sûriye ku were sûd wergirtin dihat meşandin. Lewra rewşekî wilo dihatin meşandin dema demê de em bêjin zindiyên ku hene ew pergala zindiyên ku hevdû were parastin û hevdû temam bikin nedihat dîtin. Her wekî din ava ku heyî yani sererd yani ava binerd ava av binerd ku em bigirin dest bêserûber dihat şixulandin wê zihniyeta ku were parastin û ev av ji bo nifşekî neh bi zanebûn û bi sîstemekî zanebûn were parastin êdî ew rejîm bêserûber dihat meşandin. Her wekî din em bêjin deverên ku
کسکاهی یعنی بیجن دارستان یعنی بیجن محمیت گود هرمی ده ور پاراستن ده اصلا که هری جور پیشگوه کری بو هر چو خاصی گود اینه که هرما ده هاتو بود دست نشان کرنجی لی سینوردار کری و پیشگوه کری و سیستم هانی ده هاتن مشاندن. بله رزدار امکارم بیجن گلک باندور لجنگه هات کرن لی حتا آنها دوان روژاد و دوان کلیاد و دوان دماده لسوری چه پرسکری کنو الهرمی. بله یعنی شخوا پیف گریده یعنی وکی مداخ یعنی که روشا بریا 2011 سوریه یعنی بیجن گشتی روشا جنگی ده چالوزیه که درواز ده که به هاتنا شورشه وکی تیزانین یعنی شورش جواک جبو یعنی تایبەتمەندیên civakê tên destgirtin ew li hebûn ew li kariya civakê û di şoreşê de yani em bêjin şoreşa Sûriye şoreşekî cuda bû ji hemû şoreşên ku hatin êdî êdî em bêjin berxwedana tekoşîna çekdarî jî êdî dest pê dike û daman demê de em bêjin li Sûriye komên çete cûr bi cûr li ser herêmê hatin şoxulandin ser Sûriye tevahî taybet em bigirin dest em bal dikişîn li ser herêma Bakur û Jelatê Sûriyê yani em bêjin Rojavayê Kurdistanê taybet em bigirin dest çawa komên çete bi awayekî zanebûn êrîş kir. Bi van êrîşên ku li ser civakbûnê êdî herem di nava talanê de xerakirina daristanê ku hebû civak şixwe sîstema ku dihatin meşandin bi zanebûna ku dihatin meşandin darê ku hebûn dihatin qirkirin yani em bêjin bînesaziya civakê jî di heman demê de em bêjin beşekê em ji jingehê bigirin dest bînesaziya wê civakê jî dihat hat xerakirin û qirkirin û her wekî din ku êdî êdî ev komên çete bi zihniyetên cûr bi cûr bi alîgirên destekdayînên hinek aliyan ku xwestin taybet Rojavayê Kurdistanê xerab bikin taybet em bigirin dest wekî bajarê Efrînê ku bajarekî bi daristan û darên xwe bi nav û deng bû darên zeytûna îro em lê binerin bi hezarên dara ku em bêjin emrên van dara ku bi sed sala ku derbas bûne êdî hatine qirkirin hatine bi zanebûn siyasetekê ku bidin çol danin meşandin ku em bigirin dest di Efrînê de derdora meydankê yani em bêjin gola meydankê ew daristan hatibûn dîtin îro qirkirinekî çolistanekê de yani em bêjin qirkirinekî jingehî hatibû meşandin her wekî de di herêmê de çawa da wekî din hatin meşandin bargehên leşgerî dema tên avakirin yan tên êrîşkirin di wê deverê de zindî û em bêjin erd û xweza tê xerakirin ji bo keskahiyê ji bo dar ji bo zindiyên ku hene yani ew zindiyên ku hêlînê xwe cûreyên zindiya her yani em zindiyan bi hemû cûreyên xwe em bigirin dest yani em lawra tevahî bigirin dest ew lawrên ku di lawrên çolî ku em bigirin dest yani wekî tê zanîn lawrên berî ev lawrana ku hêlînê xwe çê dikirin teyr û tiyûrên ku di nava daristana dikarîbûn hêlînê xwe ê di van êrîşê ku hene van çekdarên ku di wan herêma dikiribûn bargehên şer bargehên êrîşkirinê xerakirinê bêser û ber dihatin çêkirin herêma yani em bêjin Rojavayê Kurdistanê yani em bêjin herêmê Bakurê Sûriye bû meydana şer û pevçûnên van çeta taybet bi derketina Daişê ku herem yani qirkirinekê ku çawa li ser civakê û metirsînê ser civakbûnê da meşandin heman demê de li ser qeyranekê li ser jingehê hatin dest pêkirin û bi hezara yani em bêjin belgesel û belgekirinê ku pilpênkirinê ku li ser xwezayê hatin çêkirin yani em bêjin siyaseta di heman demê de dewleta Tirkiye ku li ser herêmê da meşandin em bêjin miçiqandina çemên sereke yani çemê Feratê ku derbasî herêmê dibe ew qaske zuhabûn û bandorekî di van salê ku şoreşê de zirarekî berbiçav li ser xweza her ser zeviyên û civakbûnê ku em bêjin zirarekî neyekser lêkirin di heman demê de zirarên yekser li ser jingeh û avhewayê ku hatin kirin çêbûn. Belê di nava axaftinê xwe de te behsa binesaziya kir him jî hilweşandina wan binesaziya girêdana wê bi jingehê çi û çi bandorê lê dike. Belê dema em jingehê bigirin dest wekî em bêjin zanista jingehê di heman demê de em bêjin ekolojiya zanista jingehî yani ekolojiya zanistekî ku civak û xweza bi hevdû temam dikin yani em karin bêjin xwezaya yekî û xwezaya di duwa
به هفدور دده گریدان یعنی تیکلی و هفسنگیا خوزای یک و خوزای دو به هفدور تیکران یعنی دما ام جنگه دنارن یعنی بیجن لگوری تیگشتن و پرادیکمه ایکولوژی گوان بگرنده است خوزا نتنی کسکاهی نتنی زندی نتنی دار ام بگرنده است دامان دمیده تیکلی جواکا گو او خوزای گو تیدی جیان دکه جبر وکی تیزانین یعنی دما بحثا ایکولوژیا و زانسته دیکن زانستا جنگه دیکن باندورا جواکی لسر جنگه هی او چاوا جنگه جی خوزای جی باندور سر جواکی یان سر زندیا دیکن دامان دمیده ام دمینین ایرو اجبر کریار و ام بیجن چالاکین گو جواکو مروف تیکرن دی دریجاهی دیروکای گوان بگرن دست حتی روژا ایرو او قاسکه ام بیجن کارگهن گو هاتن آوا کرن چالاکین گو تیکرن کار و خباتن گو مروف و آوا کرنا جواکی و اف سیستما گو ام بیجن باجار و باجاروان گو هاتن آوا کرن او قاسکه هاتن سیستما گو پرگالا کی هاتی آوا کرن اوه ام دمینین او قص که باندور و زرار خپل سر جنگه د آوا کرن لورا دما بحثا بیناسازی دکن اف جواکا گو دما بیناسازی خوشی د آوا کرن هن جواکن هنه دما طایبت ام بگرن دست پرگالا سرمایدار اگو ام بیجن دوان 400 سال طایبت 100 سال داوی او قص که بیناسازی گو هاتی آوا کرن بجاندنا انرژی و خوزای گو هاتی کرن او قص که خوزا رفلکس و لهمبری وی يعني حتى عم بيجن بريز عبد الله اوجلان بارازنامه خود تيجينا ايكولوجي وقت سرهلدانا جنگه ده بيناسه كرن چاوا سرهلدانا جنگه يعني اف كريارو كارنگو ام دكن دا گوجبو ام جواكه كي بدن سازمان كرن يعني جواكه كي الگوري پرگالا ام بيجن قات كري جواكا چيكري اوغو سيستما سرمایه‌دار ددی چيكرن او قسك زرارو و خوزا هاتی میجاندن و قرکرن و تالان کرن لو راجع هم دبینن رفلکس و پرتکین خوزای سروان کریارا تی کرن دما اب بنا سازی تی چه کرن گرک پیوان و به هفسنگی و هوال دیا یعنی بیجن هوال کاری خوزای تی چه کرن یعنی الدوره که تی آوا کرن دما بی آوا کرن ام بیجن او زرار نه جنگه دارستان نه قد کرن زندیل و دوره نه قر کرن يعني الدفرة كي تي تشيكرن جو بآليكر و من وي جنگا هانده يعني مينا كان بيجن دما برين آوا كرن بر يعني بيجن كبرين جو تي آوا كرن او كبري ويان برين جو تي آوا كرن تاكو او خزايا هان او دفرة آف يعني بيجن چمين جو هي زندين جو دوي چمي دي جان دكه لیدر دورا وی او کسکایی گوهی داگونه خرا کرن او بیناسازی یعنی بیجن او پرهانتی آوا کرن دامان دمیده ام بیجن شارداری گوهنه او شارداری دما به پیوان باجارین ایکولوژی یعنی باجارین نبلن باجارین یعنی ام بیجن آسایی بین آوا کرن او باجارین گو تعدیل خوزای و بیجاندن خوزای نه چه کرن دامان دمیده ام بیجن او قرجیا گمارا گوجوی باجاری تی درخستن باجارك دفرا او گوتی دی جیان دکن او جنگها ده هاور دوراوی نه قرش کرن با اوای کی سیستماتیکو لگور شرط و مرجن ایکولوژی ورن ورگرتن یعنی بیجن جارك دج نفدو ورن سر راس کرن داگو نه دبو بار سرجنگه هما دمید قرجی و نخوشی و هر وکی دین گل سرجنگه بیچه کرن لو راجع ام في قريب بدن يعني دما بس افيد كن برقالا جنگهي دي كفن نوا مترسيني دي وفي الدنيا دي وكي هات خوياني كرين يعني ام بيجن جرماهيا ام بيجن جلك ستير قامع يعني ام بيجن ستير قامع ام بيجن عردين بقرن دست وكي بنافي عربيتي قوتين ام بيجن انحباس حراري يعني اف قوارتنا گرمبونا عرضه چقاس زرار سر جنگهی هاتن چه کنن سر گلک سر انجام ویجی چی انجام کارگه انگو به سروبر ایگو اف ام بیجن غازات و هر وکیدین گو دومانی گو دردخه او قص که خوزا ام بیجن آف هوای خرادی که قریش دی که باندور اخوال سر جنگهی دی که مامستيتا بحثا فان خالين جرينكر لشر چكداري للسوري جلكي بردوان بو هل بتي باندورك نييني لأولهية خوارني كر وقت بزماني عربية مدبيجن أمن الغذائي أم بحثا باندورا ويبكن قالوا تشبو
بله راست یعنی هکم به مجارن زانستا جنگهی وگری بدن یعنی بیجن به ایکولوژی وگری بدن شاغو ام بیجن شاغو باقی خواه پر یعنی باندور السر جنگهی دمال پیواجوی شرده یعنی دمال شرطی چی کرن یعنی تا مرو یعنی هجای گوتنی ویج بین زمان یعنی زانستا جنگهی دجبریا داگرکریه دجبریا شر دجبریا yani çekên bikaranîna çek çawa tê kirin yani zanista jingehî ev zanist di aliyekî xwe de dijberiya wê dike yani çawa wekî zanista civaknasî got bigirin wê civakanê di şert û merca de dixwînî çawa derbas bike çawekarî be çi bandor û zirar û neyînî û xerakirin li ser civakê dike di heman demê de zanista jingehî ji vê jî di nava xwe de lêkolîn dike lêpirsîn çê dike her wekî din rapirsîn derdixe em bêjin zanista jingehî vî kar û xebatê jî dimeşandin. Dema di pêvajoyê şer de tê kirin ji xwe ewlehiya xwarin yanî wekî we daxuyanî kirin zirarên yekser di şer de li ser civakê vê bandor dike. Çima li ser civakê yani girêdana wê gelekî heye bi xwezayê. Belê gelekî û yekser çima yanî ev têgîn yan di vê pêvajoyê jî yekser ev tê holê derdikeve. Lewra jî yani em bêjin di qada navnetewî de wekî em bêjin rêxistinên mafê mirova yan em bêjin rêxistinên alîkariyê yan em bêjin dema derdikeve holê yekser di pêvajoyê şer de amedekirina em bêjin ku ji bo koçbera yani em bêjin kampeyê got ji bo koçbera didin û heman demê de alîkariyê got derbasî xwarinê di nava wê herêmê dike ev ya girêdayî vê yî vê girêdayî çi ye ji ber dema jîngeh yani em bêjin şertên tê qewimandin yan tên li deverekê tê çêkirin ew xweza yekser refleksê wê tê nîşandan enerjiya di nava wê xwezayê de di şer de tê çewsandin tê tünekirin windahî tê çêkirin lewra jî ve bandorê yekser çawa li ser hemû zindiyan dike di nava wan zindiyan de jî em mirova bigirin dest civakê bigirin dest ji ber ew civaka îjakarî bê li gorî pêvajoya yan em bêjin bi korî demsalên goheyê xwe demsala got em bêjin bihar payîz amadekirin û hezirkirinê xwe yan em bêjin bi zimanên kurdî zelar tê gotin yanî qûtên xwe bidin temînkirin di pêvajoya biharê de heta havînê de amadekirinê xwe ji bo ziftanekî zehmet û derbas bike ev ya civak di vê pêvajoya hanê de herdem rêxistina xwe daye avakirin. Lê di pêvajoya şer de veya tê windakirin êrîş tê çêkirin tunebûn tê çêkirin şer pîvanê yanî di şer de heta pîvanê şer jî heyî wan bigirin dest lê em dibînin di vê van pêvajoyê dawî de ew pîvan winda dibin qirkirin koçberî bandorê dike. Lewra jî di heman demê de zirarên sereke di vê ewlehiya xwarinê de li kê dike li zaroka dike li jin dike li pîremêr dike yekser evana ji ber bûnesaziya wan em bêjin biyolojiya wan ranake ji ber şert û mercên got debarkirina peydakirina xwarina xwe zehmetê girin ji ber beşekî din em bêjin ciwana yan bekî din ji bo ewlehiyê yan em bêjin ji bo xwedî derketina parastinê li ser piyan lewra zehmetiyên berbiçav tê derxistin dema ewlehiya xwarinê de di vê pêvajoyê dikeve xetek. Belê rêzar girêdayî xwezayê girêdayî jîngeh hem jî pirsgirêkên din hene pirsgirêkê avê weke kêmbûna ava çema û hem jî ji milekî din kêmbûna ava binerd. Gelo ji bilî wana tu pirsgirêkê avê hene yana û gelo çima ev pirsgirêk hene? Belê rast e yanî rastî dema war binarxînin li ser asta Sûriyê bigirin dest taybet em li ser asta Rojava bigirin dest pirsgirêka avê pirsgirêkekî rastî belkî berê dihatin gotin dihatin ziman yani cîhanê giştî de wekî pirsgirêkekî kêmbûna avê heye wekî we daxuyanî kirin guhertina avhewayê bandorekî li ser rewşa avê taybet hatî kirtin ava yani taybet ava xwarinê got bigirin dest û ava binerd yani em taybet em bigirin dest bandor û kêmbûnekê hatî xuyanî kirin berbiçav. Lê yani em li Sûriyê bigirin dest siyasetên gotê meşandin siyasetê çêkirina bendava yani taybet em bêjin bendava Feratê taybet li Tirkiyê got bigirin dest dewleta Tirkiyê got bendavekî hatî avakirin yani ew mafê xelkên Sûriye yan em bêjin miletê Sûriyê got ji
ji ava feratê godema deherike û got derbasî dewleta Iraqê dibe mafekî welatiyên yan bêjin civaka Sûrî jî ji wê avê heye. Lê di van salê dawî de yan bigire dest guhertina avhewayê kêmbûna ava baranê taybet em bêjin ziftanekî wekî havînî hatin derbaskirin wekî tê zanîn van salê dawî de û di siyaseta gotê meşandin qutkirina avê yan em karin vê jî bêjin yanî siyaseta qutkirina avê şerên avê rastî tê meşandin li ser Sûriyê tevahî got bigirin dest taybet em bêjin çemê Firatê ev siyaset bandorekî xwe ye. û zihabûna avê heman demê de em bêjin netêgîştina di nava civakê de yan em bêjin neserwexbûna gunayê tê bela nava civakê de tam nehatî belavkirin got em bêjin civak jî ji bo peydakirina ava xwe em bêjin bi awayekî bêserûber di nava vê şoreşê kêm zêde em bêjin taybet beriya wekî rêveberî were sazkirin bi deha kolandina bîra got hatibû çêkirin. Yani ew ava binerd bêserûber dihat xerckirin yanî bi awayekî zanebûn û sîstematîk got vê avê werin şoxulandin yan bikaranîn bandorekî xwe hebû. Ev e zirarê dide. Di heman demê de em bêjin kêmbûna avê zirarê li ser çandînî û bexçeya berbiçav hatin kirin. Ev biçav jî yanî ev çandînî û keskahiya guheyî di yan em bêjin di pergala jingehî de xwedî rolekî xwe got di çêbûna avhewayê de heye yanî avhewayekî guncaw got keskahiyekê bigire dest yanî sîstemekî wê heye. Lewra jî veye jî bandorekî kirin yanî kêmbûna avê li ser çandînî û li ser zîraetî got bigirin dest bandora xwe hatin kirin. Her wekî din got em bêjin di herêmê de wekî van salê dawî de got em bigirin dest zihabûn û kêmbûna avê nehatibû dîtin. Yani em karin bêjin çend em bêjin bendav yan em bêjin çavkaniyên xwezayî wekî bendava Swêdiyê got em bigirin dest yan em bêjin ya mizgeftê got îro em lêne em bigirin dest hem xwezayî hem got kombûna ava baranê got dema tê kirin karê carekê din sûrwergirtinekê jê bê kirin ji bo çandinî û ji bo ava vexwarinê carekê din bê bikar anîn. Her wekî din em bêjin li sedsefan got em bêjin li dêrikê ew jî heye wekî ava vexwarinê û ava wekî bendavekî got ji ava baranê tê çêkirin. Ev heye gerek ev bendavana em carekê din pir bikin di herêmê de yanî di herêmê kêm av de taybet vê siyasetê tê meşandin û her wekî din bi zanebûn got ev av were şoxulandin û pêkanîn. Berê mamoste him pirsê me din jî hene lê me xwest em rabin ser piya û nava vê xwezaya xweş de em bimeşin û em pirsê xwe berdewam bikin û him jî em bersivê te derbarê wê nas bikin. Belê. Li gorî nerîna we di vê stratîjiya Sûrî çi be ji bona parastina jingehê? Belê mamoste yanî rastî ev e pirsekî bir girîng e taybet piştî helweşîna rejîma Baes li Sûriyê wekî tê zanîn yanî di dirêjahiyê va 14 salê şoreşê de di Sûrî tevahî de taybet em bêjin wekî rêveberiya xweser mekarî û herêmên Rojava Bakurê Sûrî di alî keskayiyê de û şînkirinê de em hinekî herêmê xwe di alî ewlehbûnê de em biparêzin em sîstemekê jî heta radeyekê mekarî bû sîstemekî xwe cehî bidin ava kirin ev sîstema me ya rêveberiya xweser di alî ekolojiyê dû jingehê de yanî parastina daristan, parastina zindiyên guhene, parastina hewaya guhene hatin çêkirin. Her wekî din em bêjin mamoste yanî mekarî bû bingehekî û zemînekê bidin ava kirin ev zemîna hanê jî îro em li ser wê em dibînin herêmê Bakur û Celatê Sûriyê taybet Rojava karî bû herêmekî di alî keskahiya xwe de û ekolojiyê de em hevrûkirinekê bi aliyê Sûriyê tevahî bigirin herêmekî ew qaske di nava karî bû parastina xwe bike herêmekî keskahiya xwe bipare û zêde bike. Pergalekî hatibû avakirin ev pergala hanê mero karê ji bo stratîjiya Sûriyê tevahî bivî mînaka bivî mînaka sûrwergirtinekê jêr bê çêkirin yanî li tevahî Sûriyê. Taybet piştî me got helweşîna rejîma Baes rejîmekî nû hatin avakirin hikûmeta demkî li ber avê ew qaske şewitandin hatin çêkirin yanî dirêjahiya kêmî yanî em salekê bigirin dest ew qaske lê ber avê got daristana hatin şewitandin daristanê got ji bo Sûriyê giştî cihê got ji bo xwezaya Sûriyê jîngeha Sûriyê ciyê cîkê ji bo yanî zêde em bêjin geşkirina avhewaya Sûriyê ciyekî ewle bû lê ev siyaseta got hatin meşandin yan em bêjin tê meşandin çeteyên got hene çi xwase qirkirin wê de kirin heta em bêjin daristanê
وکی حمسه وکی همه گود همان دمیده نوان پارزگاه هاتن چه کرن لی پارزگاه مجی وکی مداخو یعنی کرن د دسپیکا برنامه چه خاصی ایریشین گو کومین چه تاب سر مهاتن مکاری بو بنگه که و زمینه که هاتن آوا کرن السر وی بنگه هنیجه امکارن بیجن بو سوریه گشتی یعنی بو استراتیجیا سوریه آلی ایکولوژی دیان آن بیجن آلی جنگه ده پرادیکما ایکولوژی ام اساس دکن پرادیکما ایکولوژی او گو پرگالا گو تی آوا کرن پرگالا ری بریا خوسر ابو اف پرگالا هانیل سر هیمانی سرکه جواکا ایکولوژی او جواکا گو خوازای خود ناو هفسنگی و هفدو تمام کرنه تی چه کرن یعنی دامان دمیده تایبەتمەندی گۆ di nava jîngehê de çî heman demê de em bêjin rêveberiya xwe ser heynê taybetmendiya jî di du rûniştandin û bi hevsengiyekê hevdû temam dikin û hevdû yani em bêjin pergala me pergalekî îkolojî yani îkolojî ne tenê em bêjin erê rast e di rûyê wê ê xuyayî de keskayî û daristan û xwedî derketine lê di heman demê de ev pergala civakbûnê yani em bêjin şaredariyên îkolojî, aboriyan îkolojî, çandina îkolojî tê yani rêveberiya xwe ser servan hêmana da çêkir. Yani dema şaredariya bajar mîna bajarê Qamiş li wan bigrin dest ev şaredarî lê ser zihniyet û pradîkme îkolojî şaredarî bajarên îkolojî de ava kir. Heman demê de aborî, heman demê de çandinî her wekî din wan bêjin di hemû saziyên eleqaderê xidmetxwîzariyê de وەکی تێزانی jî desteya şaredariyê got di rêveberiya xwe ser de got li ser vê hemanî hanê hatibû yani pîvanekî xwe û stratejiyekî xwe yî heyî ser vê stratejîya hanê got em rewşa Bakur û Jelatê Sûriyê binerin karî bû heta radeyekê bide parastin heta radeyekê bide avakirin heta radeyekê ev zemîne hazir kirî û amade kirî got ji bo Sûriyekê ne ev jîngeha me bê parastin û bê geşkirin. Belê. Binarîna we dixwazim vê pirsêjî bikim binarîna we rola rêxistinên jîngehî çi ye di vê merhela hanê de di vê qonaxa hanê de. Belê rast e yani ji xwe girêdayî vê deman behsa em bêjin pradîkmeya îkolojî dikin ya civaka îkolojî sereke tevger yan em bêjin rêxistin her wekî din em bêjin saziyên civaka sivîl rolekî xwe yî bingehîn di vê dekê de heye. Lewra jî tevgerên îkolojî yan em bêjin heta partî û rêxistinên îkolojî rolekî wan yî bingehîn di vê sîstema ji bo avakirina civaka îkolojî heye. Çima em vê dibêjin ji ber em bi vê bawerin yani em bêjin pergalê sîstema yan pergalên dewleta têrî nake got wê civakê yan em bêjin wê devera got bixwazit alî îkolojiya xwe de bidin avakirin geşkirin tenê têrê nake rolekê esasî li ser destgeh yan em bêjin li ser sazî û tevgerên îkolojî heta em bêjin çalikvanên îkolojî karî bi wê serwextbûna îkolojî bêrweriya îkolojî nava civakê de bide belavkirin her taka kesk yani wekî tê zanîn dibêje gava yani em bêjin dirêjahiya 100 metrî bi gavekê dest pê dike gavayekê jî ev got nava civakê de biriya tevgerên îkolojî got bêtir nêzî civakê di nava civakê de karê bêtir rolekî sereke bilîze û di heman demê de encamê wê bêtir bide xuyanî kirin ji ber bêtir girêdayî civakê û civak wê dimîne girêdayî xwe ji wê tebeqa û çîna got ji dervê civakê dimîne bêtir nêz û alîkarî civakê ye. Belê. Rêzdar saziyên navnetewî çawa li jîngeha Sûrî dinerin û li jîngeha herêmê. Belê rastî yani em li gorî raporên got yani em bêjin wekî rêveberiya xwe ser got ji bo Bakurê Sûrî got hatin yani em bêjin di herêma Rojava di got bigirin dest me karî bû heta radeyekî wekî midaxu yani kirin pradîkmeya îkolojî hatin avakirin. Ji xwe wekî tê zanîn jî me jî beriya yani em beriya 2 sala me kongerekî îkolojî me li dar xist bi tevlîbûna daha akademisyen kesayetên îkolojî di nava vî kongerê hanê nirxandin û em bêjin analîzên ji bo jîngeha me jî hatin kirin di alî îkolojiyê de got em bigirin dest yani heta radeyekî got em karin bêjin çi ev tevlîbûna wan ji bo proje em bêjin pergala rêveberiya xwe ser ya got li ser hêmanên îkolojî pradîkmeya îkolojî tê ava kirin nerînekî xwe û tevlîbûnên wanî anî analîzkirinê de bi dewlemend û bi geşbûnê hatin çêkirin. Lewra me jî wekî
پشتی ام بیجن قداندنا کنفرانس دریجاهی ام بیجن وان دو سالاده مجی او ام بیجن تزین وان یا ام بیجن گوتاری وان هاتن برهف کرن بزمانی بیانی هر وها هات ورگراندن زمانی کردی نا ام هول دیدن ورگرین زمانی عربی و دمک نیز ایدی و نوا دستی ود و نوا دستی جواکی دی بی بلاف کرن اف گوتارین گو کاریبو بین نرخاندن ده همان دمه دم بیجن تفگرین ایکولوژی مترسینه که بی شهر و پفچون درجایی 14 ساله گل سر سوریه هاتن کرن دید او قص که مترسین هی راستی یعنی دید یعنی چوا زرار و باندور لسر جواکی هات کرن همان دمه دید چو قاس زرار و باندور که لسر جنگی جی هاتن کرن وکی ما گفت تایبت دوی سالا پشتی هلوشینا رژیمی ده رژیم بعض ده چو قاس دارستان هاتن شوتاندن چو قاس تایبت الملی بر آوی ملي برآوي از بحث دكم تايبت البري يعني الآلية برآوي ده ذهنيتك يقولوا هر وكيدين يعني او سازي و دزگهن گو قريبن ده آلي ايكولوجيه ده ام بيجن زندين گو هنه هيلينين زندين گو هنه دورين گو او زنديان ديت گش بفن زيده بفن هاتن خرا کرن و ذهنيتا گو جوا قريب خواب پاريزن او قسك كامپا هاتن چه کرن او جوا که ناوا اف کوچبریا هندرین گو هاتن چه کرن خرا کرنه که گشتیل سر خوازای جنگی هاتن چه کرن و اف گشدانا گو ام بیجن سر ام بیجن لاورین گو قریب جاره که دین زندی حتی هنک دورجی هاتن قر کرن یعنی هنک لاور بلکه ام بیجن دسته مد اف بلگه تنه لیم دبینین بر بچاو او دوره که او قاس که مثلا جوره کی زندیان لویده ابو او جوره ایرو هدی تنبوی يعني ام بیجن دار يعني دوره که وکی ام بیجن ایرو ام البندافا مزگفتینه یعنی بندافا که اوقات کدار لی هبو وان سالا دی بیریشنگو وان کومن چتا ایدی کم بو لی ام دبینین دالیه کدین اف دارستان جیش نو دیته پیش گفاندن یعنی هاتی آوا کرن لی میناک مرو دیدن آوا بربچار لی دملکیدن آنا العفرین مدید جی مچاوا گلک دیمن دیتن چاوا دار هاتن راکرین اوایا جی بخوا باندورک نینی هبول سر خوزایی بله راستش خوا ویا نتنی هاتن يعني دار العفرين هاتن ام بيجين قركرن يان ام بيجين هاتن جيكرن نتني ويا حتى بدها بالصدامه رو كارب بقردست او دارن جو عمرين وان دارن زيتونه بزنجلبونا خو يعني دارن بنافو دنگ جكو كاوي هاتن راكرن و درباسي هرم جدا بون طيبت ام بيجين درباسي تركيا بون يعني سياستك يقولوا هاتن مشاندين ايرو درباسي يعني تقاضى نفنتويد فاناجي سوجه كي شر ام بقرن ام ببينن ايرو تشولستان كي العفريني تيجيان كرن يعني ام دبينن خوازايا عفريني صدين نوت نافا دارين زيتونه وقشدانا وي او هوايا وي اجودا ايرو درباس ببلكي تصادي يعني ام بيجن 25 بلكي جالك همجي افجي جوهرتنك ديموغرافي تشيد و باندور السر تشيجي ديك سياستا جوهرتنا جو قركريني جول سر خزاي ديك تكليه خوي بجوهرتنا ديموغرافيك جديك يعني ام بيجن ملات او كسن جو بوي خزاي خو جريداي بو او جوفاكا جو السر عرضه خو السر دارستاني خو باندور كي وزرار كي بربچاف السر عفريني وكوجبر يعني ام بنرن كلكن عفريني تشقاس زرار ديتن يعني كوجبر كرنا بدار زوريج عفريني شهباي قوم بقرندست وحري داوي كوم كوجي وإيريشن قول حلبياتن شكرن ودهمان دميد إيرو دمن يعني ذهنية جور بجور قو إيريشن سر چتايا وهمجي بله قالك آوابوجي لدو سوان داراجي تشيبو چتا آواهيل ورشيكر بله يعني أفعال سياستك نافنتوي جوجبو قوارتين ديموغرافيك وطيبال سرقالي كرد أم بقرندست يعني كرد بخوزايا خو يعني تكلي خو بخوزايا خو خورتن بجنگها خو خورتن بلكي ما قالك جارا دو قد ام ببينن كرداد نافا جواكي دي تدبينن نافا خوزايا الخو كرنه تدبينن نافا تشياي خو روبارين خو دارستاني خو حتى لاورو زندين خو دكن يعني ميناك ام بيجن دبينن شير الكردستاني هاي نافا خو دكن شير دبينن تشياي غاين مينا تشياي چودي كو ددمین ناوی چودی او قاسکه ناوی امانوسه ناوی کردستانی ناوی روباره مینا دجله مینا فراته مینا زاپی گوام بگن دست اف ناوانا ایدی گشتی یعنی ام بیجن فراشینه گوام چای بناو دنگل کردستانی هنو هر وقتین
demek têkiliyê Kurda bi xwezayê wî xurtin. Ev ya dijmin vê dibîne. Lewra jî siyasetê û qirkirinê Gul Efrînê tê meşandin vê doxuyanê kirin. Dixwaze Kurd ji wê xwezaya xwe, ji wê çanda xwe, ji wê girêdanê qut bikin wê çi bikin xwezaya xwe ra dikin. Yani ev siyaseta Gulser Efrînê hatin meşandin yani em bi vê girê din qirkirinekî ekolojî ku saytekî ekolojî di heman demê de genûsaytekî li ser civakê guhertinekî demografî li ser civakê ji ber ew civaka hanê ji devera xwe qut dibe û ji devera xwe tê rakirin û şûna wê siyasetên cûr bi cûr yanî kampê çêkirî yan em bêjin bargehên çêkirî ego mirov tê de li ser wê xaka hanê tê çêkirin ev siyaset îro li Efrînê berbiçavî yanî hatî meşandin. Bi nerîna we hişmendiya jîngehî divê çawa bi taybet li Sûrî? Te jî nava axaftinê xwe got, min jî nava axaftinê xwe got. Şerek berdewam li Sûrî çêbû û bandorek neyînî jî çêbû li aliyê jîngehê xwezayê lê ji niha pêvê divê hişmendî çawa be. Belê rast e yanî yanî nava axaftinê me jî wekî te got derbas bû em wekî rêveberiya xwe ser bingehekî me û zemînekî me di dirêjayî va 14 sala me hatî avakirin yanî wek dibêjî tecrübeyekî me li ser erdê heye û em xwedî raman û fikrekin yanî em xwedî tecrübeyên yanî xwedî tewrîkin tewriyekî me pradîkmaya me ekolojiyayê got em xwe dispêrin ser li ser vê esasê pradîkmaya ekolojî heta pêvajo û demên şer de yan em bêjin di vê şoreşê de jî ev pradîkmaya hanê me heta yanî çi qasî nava perwerdekirina tewrîk de dihat meşandin di hema demê de me hewl dida heta radeyekî de alî pratîkî de ev tewriya xwe tewriya xwe ramanê xwe tewrîk di pratîkê de li erdê bicih bikin. Heta radeyekê ev di alî saziyên xwe hato avakirin. Yani heta meclis, akademî her wekî din me dabû avakirin û pergala xwe yî ekolojî jî me dabû kar û xebatê xwe me dabû meşandin. Di hema demê de me sereke ev karekî me sereke ev e. Her hinek karên bîrokrasî yan em bêjin rotînî tê meşandin di alî belge û qeydkirin û şopandina avhewayê guhertina avhewayê û bandora gulser jîngehê û çi zirar û çi guhertin ev bi rengekî bîrokratî û rotînî tê meşandin. Lê di hema demê de yanî karekî me stratejîkî û sereke ew e perwerdekirina ekolojî. Akademiyekî ekolojî li ser pradîkme û hişmendiya ekolojî perwerdekirina bûreyên ekolojî bûreyên perwerdekirina ekolojî got nava civakê de gavin rastî berbiçav hatin dayîn û di nava civakê de wekî min got yanî civakbûn taybet em bêjin Rojavayê Kurdistanê tu dibînî di gundê wî de civaka wî de têkilî wî bi xwezayê re gelkî zengî le lê em dixwazin wî têkilî wî wê bi xweza wê zingî bi zindî û bi gundê wî re bikin têkiliyekî zanistî. Yani têkiliyên heta heyê têkiliyên hestiyariyê. Yani em dibînin deverek ji gundê xwe hez dike yan ji lawirên xwe û her wekî din têkiliyên wî hestiyarî pêre em dixwazin wê têkiliyên hanê veguherînin têkiliyên zanistî. Yani em bêjin pradîkmeya ekolojî pradîkmeya xwe dispêr ser zanistê. Yani zanist çawa pêk bîne. Çima em vê dibêjin ji ber pêşketinê got nava civakê de hatinê çêkirin yanî em bêjin bi navê pêşketinê got hene bajarên got tê avakirin teknîka gol pêş dikeve alavên pîşesazî êl gol pêş dikeve ev alavana yan em bêjin ev teknîka bê zanabûn yan em bêjin bê pîvanên ekolojî pradîkmeya ekolojî bi zanistekî gunê meşandin yan em bêjin xwe nispêre vê zanista hanê êdî xeterî têk kirin em dibînin em dibînin ekolojiya dikevin nava ew civak û ew jîngeh xeteriyekî ekolojî didî çêkirin lewra jî em dibêjin vêya em veguherînin zanista ekolojî. Bi zanistî em li pradîkmeya ekolojî binerin em vê civaka xwe jî hem perwerde dikin. Belkî em bêjin xîtab û zimanê me cuda be ji ber em muxatabaya hemû kesî dikin ji dayîkekî bi temen mezin û ciwanekî di pêşerûza xwe de di ewla pêşeroja xwe de yê heta kala pîrekî û di heman demê de akademisyenekî û cotkarekî em vana giştî em bi zimanê cuda cuda em hewl didin vê pradîkmeya ekolojî got em bigînin wan. Pradîkmeya ekolojî tenê di alî paqijkirinê de û xwedî derketina keskayî û zindiya di tenê na. Erê beşekî serekeyî em veya digirin dest lê di heman demê de ew got çi ye em karîbin em bêjin berhemên
وان علاوه وان تکنیکا وان تشتا کم بکن هر وکی دن گمار و قریجا وان برهما یان ام بیجن علاوه گو قریجی دردخن کم بکن هر وکی دن ام بیجن برهمین گو گمار زیاده کن کم بکن یعنی تایبت ام بیجن ماده پلاستیک مواد پلاستیک یعنی ام کم بکن ام چون خاصی وان ماده پلاستیک کاریبن بکار آنینا وان کم بکن و علاوه دن بدن شغلاندن یعنی میناک از بیجن بلکه امناک ون کره یا ویدجی لی زراره کی بر بچاف هی بری یعنی مثلا ام بیجن ماست و تشتین شیر و هر وکی دن د ام بیجن د علاوه بافوند یعنی ام بیجن دهات شغلاندن ایرو مثلا علاوه پلاستیک لی پیش ساتلین یعنی مینا ساتلین ماست گوام نابکن اف ساتلانی گو مثلا بوی شیرین گرم اما در واسی وی ساتلا پلاستیک دی ام بیجن دانستندینه کی بوی ماده پلاستیک او ماده گو نخوشین پنجشیر و نخوشین سرطان چیرکن لو راجی گو ام بگرن و ساتلین یعنی ای بافون یه گو او قسک طعم شیر او قسک طعم یوی ماستهانی خوزایی ایرو با آوای زانستی وی ودگرن دامان دمید حتی بخچه یعنی بخچه گو ام بیجن فرنگا به بعجانا به بخچه جودا به بخچه دما به ماده کیمیاوی تیل داین و سور دبه او قسک زرار و درباسی نوا جانی مروف دبه ام دبینیم مثلا آنا دنیای ده دبینین او طماطم یعنی بیجن اف فرنگین هانی ای خوزایی daha بهاتره ای مثلا خوزای ما تیر و زنگیر امکاری به هشمندی هانی بدن پیش خستن هشمندی کی می پاک هی زلال هی خوزایی هی لیم به هشمندی هانی وگرین هشمندی کی زانستی لو رجع انا کارو خبات مل سروی علی هانی تیم مشاندن یعنی پیاماوی داوی همجی ارکیتی سر ملی ولاتیا در نوا آخافتنی خود زلال کر و همجی پیاماوی داوی چی بري بيام ما يعني ام ديك دا عليه كارم بگنن دست يعني يك جبر ما قلت ام جواكا كي هستيار جواكا مي هستيار داكو ام بيجن خوزايا خوا والجنجه وايكولوجيا خوا ام خدي در كيفن افيغو ام بيجن ام الولات خو خدي در كيفن يعني بيفان الايكولوجي يعني يك دما بحثا ايكولوجيا بك بيفان ولات باريزيي يعني دما تجبو خاكا خو شهيد كيف دما كد داين دما د باراسنا ويدك افشي دما الخدي دركتنا الكسكايه كيل دارك لي بيفان تقريجيا وي دبر هاني ند تشيكرن ويجي قوت تجيام بك تبرغالا شهرستانيا شهرداريا خو بپاريزه بدا آوا کرن اي اويا بجوا كما علي وي هستياري عياليه وي ولات باريزي وجوا كما بو خدي دركتنا الولاتي خو وغهرين يك جي في علي دجي ام قريبن دناوا جوا كده پروردين خوي گوتي مشاندن ايكولوجي پروردين پراديكما ايكولوجي ام في پرگالا خو بدن آوا کرن وام في هشمندي هاني بدن رونشتاندن بلي قالك سپاس جبوناتا ريزدار ابراهيم اسعد هفسروكي دستيا جنگه ريفبريا خوسر ايرو الفيدا فرهاني بتايبت لگولا مزگفته تمیوانی مبو ام گلکی کیف خوش بون ام هیویدارن همو گهدار و تماشاوان سوده جوی برنامه بگرنش خود بحثا مجارن گلکی گرنگر و خالن گلکی گرنگ یه گریدای جنگه و خوزایه تماشاوان و وینر روجاوا تیوی امولو جدگین داویا خلقا خواه لهویامه بن حتا خلقک دن